Em ê îro li Dêrsimê nebzê hilbijartinê bigirin. Dêrsim bi baweriya xwe, keseyeta xwe û xwezaya xwe welatê me de cihekî taybet digire. Xweser e Dêrsim. Dêrsimî jî wisa. Ji ber ku ew kesayeta wan aşiqê azadiyê ye û xweser in, tim bi desthilatdariyê de di nav şer de bûne Dêrsimî. Hema bi tenê nîveka yekemîn ya sedsala berîn de pênc caran bi komkujiyan re rû bi rû dimînin. Di sala 1970 de Dêrsimî li hember desthilatdariyê serî radikin. Ji ber îlana meşrûtiyetê Osmanî Xwedê giravî wana efû dike, lê ne wisa ne. Di sala 1909 de di bin Fermandariya Îbrahîm Paşa de artêşa çaremîn tê Dêrsimê komkujiyê pêk tîne. Dêrsimî di sala 1911 û di sala 1914 de disa serî radikin. Xweser in. Di sala 1916 de di bin fermandariya Xalid Paşa de êrîş tê ser Dêrsimê û komkujiyek mezin pêk tê. Lê Dêrsimî çok danaynin. Heman salê disa serî radikin. Vê carê jî di bin fermandariya Şevket Paşa de ferman radibe û komkujî pêk tê. Di sala 1926 de ji ber ku serhildêrên serhildana Koçgiriyê Elî Şêr û Zarîfe xwe avîtine ber bextê Dêrsimiya, vê carê jî di bin fermandariya Mustafa Muxlalî de êrîş tê ser Dêrsimê, li herema Koçanan komkujiyek mezin pêk tê. Êdî pergal bi biryar e, dixwaze wî ruhê Dêrsimê yê serhildêr tune bike. Ji ber wê yekê di salê 1930 de bi pergalî tevdigere û sala 1937 de êrîşeke mezin tê ser Dêrsimê. Dêrsimî di bin rêbertiya Sey Riza de radibin vê carê berxwe didin. Lê mixabin berxwedana wan tê şikestin. Axa Dêrsimê de bihûsta erd jî namîne ku xûn nerijiyaye. Dêrsimî tên kuştin. Lê ew ruhê Dêrsimiyê xweser, ew ruhê Dêrsimiyê serhildêr tu car naşkê. Ji salan şûnda dema sala 2002 de Kurd bi navê xwe û ser navê Partiya DHP tevlî hilbijartinê dibin, Dêrsimî wekîlekî derdixin. Lê ji ber ku baraja 10% heye nikarin bişînin meclîsê. Hilbijartina 2004, 2009, 2014 de şaredarî tim Kurd digirin. Hilbijartina 2015 de vê carê 60% dengê xwe didin HDP, her du wekîla jî derdixin. Îja em ê niha goh bidin Dêrsimiya, biryara wan vê carê çane, ew Dêrsimiyên ku aşiqê serhildanê nebiyê Sey Riza. Niha li hilbijartina çardeh Gulanê em dixwazin ê ku tevî ji Tirkiyê hikûmet bigare. Yani 22 sal in hikûmetê AKP, MHP. Li ser gelan tiştê xweş nanîne pêş. Em jî dixwazinê ku li vê hilbijartinê gelê Tirkiyê û Kurdan rayê xwe bidine hêla xwe, hêla gelê xwe. Em xwestina me va ye. Bendav zor e, li her derekî jî zor e, li Dêrsimê jî zor e. Li Dêrsimê kar tunî, derê ku lê bişxulî xebatê bikî tunî, kulî bê bêkar in, îş jî tunî. Rewşa bendavê zor e, li her derekî zor e. Kira zor in, piyase zor e, her tiştek bi ba ye. Vekîlê Dêrsimê îşte du dibûn kirine yek, tenê vekîlekî tenê ye. Bi zanîna me em dibêne partiya Kesk û Çep li vê dera vê vekîliya dertêxe yanê gel va dixwaze. Dîtina me va ye. Nika des sor Gulane de weçînayîş esto. Tirkîya de ma wezeme ke na hukmat birijnime. Ey endî berjime çop. Ey zof zulumkarîye, zof zordarîye arde ma ser. Hevalê ma kurê kerd hepis, eşq kotne hepis vejîne. Mi kî na evik ont, yîne deste onte. Nika ey zof zulm, zordarîye arde, ekonomî bî xirave, qayûm ard ma ser. O zaman eski belediyede me görev ra ez guretne, ez guretne uzay ra dıma kerdne hepis. Honde zulm ard ma ser, ma vame endi ey bırıjnime. Türkiye de endi demokrasi bêro, endi insaniyetên bêro, endi her kes tenê zerrepak, tenê na weşayina xo berdewam kero. Yani honde ma honde bin Binê na zulm de nêvindeme. Yanî orê uzay ra gore çunkî ney birijnime endî ney birişnime. Serva Dêrsim kî ma wezeme ke nika Yeşil Sol vame. Yanî partîya na kewîya çepene Dêrsim de xora ju vekîl esto ey kî birişnime meclîs. Serva Dersim, serva zonê Dersim, serva kulturê Dersim, serva inancê Dersim berziro xo ver, vatena ma uza biyaro zon. Yanî çunkî ma ver ra nat, 38 ra nat zof zulm zordarîyî dîyê. Sarê Dersim qir kerd, qirma ard ma ser, ma surgun kerdime, çênê ma bêrd welato de kerd vînd, uzay ra tepîya Destê îlon vame, eylul ame, darbe bî, uzay ra ma zof îskence dî. Uzay ra tepîya neway de dewê ma kerd tol, miletê ma kerd vînd. Ma vame êndî faşîzm Tirkîya de biriznîme. Omedîya ma esta, berz a. Ma înam keme ke naza hem ma mîlîyetvekîlî qezenc keme, Hem kî na faşîzm rizneme, o medya pêro sade sarê Dêrsim sarê Kirmancî nê, serva alewî û serva îyê ke yanî dewlete bota kerdê, yanî estê binê bandira xo, serva înî kî, serva tirkû kî, serva kirmancû kî, serva alewî kî, serva romanû kî, serva Yanî milet ke çon milet ke Tirkîya de esto, îster çeçen bo, îster abaz bo, îster boşnak bo, yê kî eve zonê xo Tirkîya de biwanê, zonê xo bimusê, zonê xo ra kirmanckî eve zonê xo mekteb de bimusê, ma asîmîle kerdîme şîme. Domanê ma nika eve zonê xo niyozonenê. Gereke eve zonê xo kî ma kî mekteb rakerîme, ma Naza beledîya qayim esto ya, o teka reyna peyser bijêrime eve yê ke ma ev kerdê, kerdê şarederîya, serekê şarederî ê bêrê onca. Hurunda xo de rûnisê. Yanî xêlê çi esto, xêlê çi esto serva ney ma erzeme xo ver. Yanî tekoşîna xo keme berz. Erzeme xo ver, ma înam keme, omêdîya ma esta. Vaye em li vir in, em ê bi jinê biguherînin. Tovê azadiya xwe em ê bi destê xwe bireşînin. Vaye em li vir in, em ê bi jinê biguherînin. Tovê azadiya xwe em ê bi destê xwe bireşînin. Bi tîrêjê roja pîroz şax dide li nav axa me hêviyên siberoja me ronî dikin bêriya me. Umûdê me çi ne? Umûdê me em dixwazin hanê ozgur yaşamişin wî memleketê xwe, em nanê xwe rind qazanmişkin bixwin. Em dixwazin biratî wî, em dixwazin serketin wî, em her tiştî dixwazin ama yanê devir değişû gerek. Wer nawî. Çunkî mîlet mûtacê nanê, mûtacê her tiştî ye. Em qayîl in kî însan hem hev re pê bira, pê biratiyê, pê qardeştiyê em yaşamişin. Çunkî kes nizanî halê însanê. Mîlet gerçekten pir perîşan e. Ha tu qay dikî mîlet hanê mûtacê nan kê ya. Berê wer nino mîlet nanê xwe tevî mîlet paylaşmiş dikiran. Nika em mûtacê nan in. Nika nan em terin tamam dişuxulin her tişt dikin ama em naynin ser ew kî. Nika du se zariyê me hene zariyê me em gelecekê zariyê xwe pir dişumiştin. Nika em memleketê xwe ez dikin em em yanî bütün coğrafya xwe pir ez dikin ama tê de tayê tune kî. Tay ne neyştin em birçî man em pir perîşan bûn. Tamam ew ê ser belkî rind dixwin derbas dikin ama feqîr fuqare belkî ez halê xwe re şükür dikim ama belkî yê min de daha pir perîşan însan hene. Em loma nê em dixwazin dew çarê adarê gerçekten barişê bînî ewikê bînî yani em em dixwazin ki em gerçekten tev biratî em yaşamişin. Yani em parîk nan jî dixwin se em wî qisawesiz bixwin. Çünkü em wer ewk dikine yani bakış açışê me were yani em her kes bira özgür yaşamışî zariyê me bira bixwînin ciyê rindik de yaşamışin hani me tamam em xwe derbas dun belkî em ewk ama ez ewka xwe jî kötülemiş nakim evet ez nav birçitiyê û tîtiyê hatim ama çok şükür me dî me belkî nediyan em îro wer düşünmüş neduran. Em em diyen ki em biraz zariyê me temiz yaşamışî. En azından muhtacê nankî yaşamış newî. Ê vî devîr ve devîray terî derkî tişkî digirî çavê zarê te tişt dimînî. Ama vacî boa dê û bavan pir zor e. Hani ez va me 33 yaşında me gerçekten zor e. Ez tişkî pita xwe re negirim se ez tişkî wî mutlî mekim se ez pir üzülmüştüm. Yani bi açık net diyorum. Ez her kes re jî diyorum. Yani eğer ki terin ser sandıqê vicdanê xwe dinlemişkin. Ez diyorum Cumhurbaşkanlığı da bidim Kılıçdaroğlu. Seçima milletvekili jî dim HDP. Yani düşüncem o ere ama nizanim. Dew çar adarê beklemiş dikin inşallah tevê biharê tê. Hêviyê me gelekî ne. Lê li ser vî mijara hanê ez dixwazim hindik bipeyvim. Lê rewş qet nexweş e. Rewş qet nexweş e. Lê ez dîsa zî baweriya me ew e ku ew ê pêşeroja me de rojê xweş werin. Lê roj derkev li ser me û em ê bi wê rojê tev bi hev re germ bibin. Bi xwe ku em rabin îxanetê bikin em bê wijdan in. Em ê bi wijdanê xwe re, bi însanetiya xwe re, bi mervatiya xwe re, bi duristiya xwe re rast bin. Em ê rast bin ku em rast bibin. Ne bi îxanetî, bi rastî ku em rast bibin, ku em baş bibin, ku em bi ser kevin. Umudê ma qediyo. Umudê qey qediye genci çin ê. Genci piri remay. Qay dormê xo gel. Qay dormê xo genci çin ê. Piri remay. Pere şî yurt dışı. Pere fe yani iş çino, kar çino, tah çino, pere nüyeşiye bi. Yani krizi re zaf pil bi. Yani man yani hevalê min ez kam aramış kena pere yurt dışı derê. Kes ma çino hani kes çino derken yani genç içini gelecek çino. Ez esnafım mesela esnafa sanayi de esnafa ya peya çino ki ma piya biya me bixwêtime. Ha kaç dorme xo ke pere extiyar mende. Ju genç çino. E seçim. E seçimê ma ci zaten hani seçim ju peyayê ma bî o gor dest Saf baba xo zaf dürüst o ya. Baba xo zaf dürüst o. O gor te o, o tüyer dero, e ma zerre dero. Dıma dıma Fethullah Gireni o. Dıma e, çi pisliği est inan dera. E ma zerre dero. Ma nika Fethullah bi ezelde meri Kamer Kamer Genç tabi. Nasken mecliste vatine çi? Vatine ki e, şıma e, hani e, Fethullah bela şıma benu. Dersim e, Fethullah Gülen e, bela bi ne bi? E ma çi ma doğruyan ver ma ver xo veren ma kesi keni e ma ma zerre der. İ dürüstê ma pisi. Ma nika Fethullahçı bi. Fethullah wexto ki Fethullah na hani no devran de bi hani fe, Kamer Genç vatene ki no bela beno köy şıma re. E seken AK Parti peri e, saldırmış Kamer Genç kerd. Heni ve eni ne bi şıma herkes zani. E nika ma, ma peri Fethullahçı bi. Ya zaten ez gonya inan bur bir ne bana. Abi zonuma ez dana seradini. Ez canı xo ci danay. Ya o abi aydın o, temiz o. İnsan rüye iyi venen insan rê beso ya. Rüye iyi venen insan rê beso abi. Vatene ki e, ez milyonlarca cumhurbaşkanı millet ya. To gere saygı bimestemi. Nika kesi vana. Ya to, to peki to saygı mestena yeme mi? To o değer esto mi? Ez a aşma bine ez sira aşmileri ez şona 50 milyar ya Hızır bo, Hak bo, düzgün baba bo ki Hak bo kati ez bak 50 milyar kı vergi da. Mı mı yo ez ha kati 50 milyar. Yo ez ez 50 milyar vergi dana o vayra vergi ben şonu ka, yani şonu koti. No perema şonu koti. Ka, kayo ma teş perema bim. Ma karşı be devlet pere devlete ne ken? Vayır vereceğim. Kayo ma yo Mordemê xo ard, peyê xo ard, dizdê xo ard piya, pere werd. Vaye em li vir in, em ê bi jinê biguherînin. Tovê azadiya xwe, em ê bi destê xwe bireşînin. Vaye em li vir in, em ê bi jinê biguherînin. Tovê azadiya xwe, em ê bi destê xwe bireşînin. Bitirê ji roja pîroz şax dide li nav axa me hêviyê sibe roja me ronî dikin. Şeş sal e vî karî dikim ama gerçekten çer ama her tişt pir baha ye. Em ê tişkî digirin tişkî negirin zar çavê zarê me tê dimîne. Hayat li me kirine zindan, hayat li me kirine zehîr. Ayb e. Em daha naxwazin ya gülüşümüzü çalmasınlar. Bira kena me nedizin bes e daha. Hayata me ji me dizin, hayata zarê me dizin, gencê me zarê me cahil me gi ortalığı mane. Dixwînin xwendina gi boş e. Bes e daha. Êdî bes e daha. Êdî bes e em dibêjin. Bira herin. Hindik jî bira herin. Ê temiz bê. Te fam kir? İnsanê mîna me garîban sömürmüş dikin. İnsan hene dünya vergisi direvînin, dû wan nakevin. A em virana mize me daye ser kase taxta daye ser kasê me bağlamişê vergiyê kirine. Va zulüm e, bes e. İnan bike bes e. Yani zulüm insanan bes e daha. Em ne, me nefret kiriye, yaşamaktan nefret ettik ya. Em ji yaşamê me nefret kiriye. Me ji hayata xwe nefret kiriye. Zarê me birçî dimînin ya. Em êkî digirin, êkî nikan bigirin. Giş bi denî, giş bi borç, giş bi evkî veresî em zav zêçê xwe didin xwendinê. Em ê kirêya xwe didin, em ê xwe didin geçimê. Yani gerçekten ayb e. Bira hep parkî jî fedî bikin, şerm bikin yani. Dizam didim kê derê. Ez jî aîdê min e. Ez didim yê xwe. Wala ez seçim re dair qe qesey nikon. Kam ke amo, kam ke şiyo orta der. Yeno vano qesey keno, qesey keno, qesey keno ama sono. Herkes wayiro ho vejino, kes wayiro ma nêvejino. Vanê nia keme, nia keme, nu keme, şu keme. Qesey kene, qesey kene. Fek esto. Mı van ki feko hes dest qesey bikero, sare qesey bikero, aqıl qesey bikero endi. Fek qesey nikero. Kam ki keno hora keno, ma rê niyê. Ma hora naza de me, vesan maneme hora çê ho de rê, nimane çi çê ho de rê. Xêra ma rê çîne. Kes rê çîno. Ju xêra ho est, qesey kene, o qadar. Ma vame qesey endi beso, qesey nibê, kar bikerê, iş bikerê, wayirê ho vejiyê, wayirê Dersim vejiyê, wayirê sulalê ho vejiyê. Vanim seçim, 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 seçim. Son çê ho ra dusınmış bon van seçim. Erê nu seçim kam rê rınd o? Vanê heyn, vanê heyn, heyn. Zerre de jüvin wenê, tever ra ci qesey kenê. Qesey niwaze mende. Qesey beso, beso, beso. Hayat pahalı yo. Ma ciniyê me naza de çî roseme, yêne vanê pahalı yo, ma sima ma sömürmüs kenê, niya sima niya kerê. Ama sömürenlere de vanê rind o, rind o, rind o. Tever ra yêne, yêne ma wenê. Nêrê bira bira beso, waya me beso, cêna bize nîcêna ma rê qese mavaze. Pahalı yo, ma ma çi zoneme pahalı yo. Ma çi naza de vındeme, weme, ismeme, ma ma fek ma qapalı niyo, ma rê çi pahalı yo. Ma çi zoneme pahalı yo. Ama yeni tever rê vejine feteline wene simene çutur yene na Dersim. Wuh! Beppo, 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 beppo. Ez dan çena ez dan aile ez dan çaresizliği, ez dan kimsesizliği. Em îro li Dêrsimê bûn. Ji bo hilbijartinê me goh da dengê Dêrsimiyan. Dêrsim heya îro du vekîl derdixist. Lê hilbijartina vê carê de vekîlê Dêrsimê daxistine yekê. Îja ya ku me Dêrsimiyan guhdar kir, nîşaneya ew ruhê wan î serhildêr bû. Xwedan biryar in Dêrsimî. Dil hene wê vekîlekê jî di Partiya Çep a Kesk de bişînin meclîsê. Ji bo ev xwesteka wan bê cî em jî hatin ziyareta Fatma Ana, em ê ji bo wê ya çira vêxin. Bila ya dilê Dêrsimiyan bê qebûlkirin.